Mêjûa diwanawendiya me vedigerê ve digel avakirina vê mizgeftê, mizgefta mezin, ew li pişt min diyar. Ku zorbey here zorî alamayê me behs dikin wekû me li Seydoyê wergirtî, Seydoyê mezin, ku sala bîstê hicrî ev mizgefta hatiye avadankirin. Piştî hatiye avadankirin ev mizgefte cihek hate taybet hate terxankirin bo xwendinê îslamî wekû hucr. Sîstemê hucrê sîstemekê bazneyî ye. Telebe tirîn nexwarê, mamostaek, melaek dê di nav de çend babetê di ayînî dê nîşa va teleba de. Xwendine, nivîsîne, Quran e, tefsîr e, hedîs e. Ev va babeta bo behs dikin. Heke em bên piştî bîstê hicrî ev hucreya berdewam bûye û telebe jî di berdewam bûyne di xelkê deverê seredana vê hucreya kirî, fêre zanist bûyîn, fêre Quran bûyîn, heta pêşkeftin xwe vedîtî. Li sala 1990 ê 91ê Seydê me Seydê Mela Mihemed Xwedê Teala emrê wî dirêj ket înşallah rabû bi vekirina vê diwanawendiyê. Ev diwanawendiyê pêk ditin li şeş qonaxa anku şeş merhela pola heftê dest pê diket heta pola duwazdeh. Û qutabî tên bû me ew ê derçûyê sefa şeşê têne lalî me têne wergirtin sefa heftê. An sefa nehê temam kirbîtin tête lalî me sefa dehê tête wergirtin. Sala me salane qutabî hukmê cihê me teqrîben li sefa heftê em deha heta 15 em werdigirîn. Sefa dehêş em nefsî nefsî rêje teqrîben deh teleba 15 teleba em werdigirîn. Li diwana wan diya me îkraz dê kemil ket xwendina xwe.